Prensîpa 20, Azadiya ji pêşdaraziya. Divê em rastiya rêzgariya xwe bi hezkirina dilpak ji Xwedê û hemû mirovan re nîşan bidin. Bengeha vê prensîpê çîrokek ecîb e ku ji hêla Jesûza ve hatiye vegotin û ji gelek kesan re tê zanîn, çîroka Sameriyê Qenc. Em bînin bîra xwe ku ew li heremekî Samerî ne, ji ber ku ew ji wir diçûn Oreşelîmê. Parêzgerek hebû ku dixwest Îsa di mizgîniya Lûqa de deh 25an de bijeribîne û got, Vaye parêzgerek rabû ser xwe. Ew jeriband û got, Çimkî Fêrîsî û serwerên olî dixwestin ku Îsa saz bikin. Parêzer pirsî ji bo ku jiyana herheyî mîras bigirim, divê ez çi bikim? Ev parêzer rewnawerek rast bû. Îcar Îsa jê pirsî, Di şerîetê de çi hatiye nivîsîn? Tu çawa wê dixwînî? Wî lê vegerand û got, Hûn ê ji Xwedan Xwedayê xwe bi hemû dilê xwe, bi tevahiya janê xwe û bi tevahiya hêza xwe hez bikin, bi hemû hişê xwe û jîranê xwe wek xwe. Bi awayê ev celeb hezkirina mimkun e, ji ber vê yekê em hewceyê xilaskar in, ji ber ku ew nikare bi hezkirina tevahî hez bike. Her çend bikaribe bibe mîna Xwedê. Bersêva Îsa ye ji parizger re ev bû, Û ji wê re got, Min ji sûretan hez kir, vê bike û tê bijî. Em dizanin ku em nikarin ti kayetî qenc bikin ku jiyana herheyî mîras bistînin. Em bala xwe bidin vê ayetê. Lê wî xwest ku xwe rastdar bike. Ji Îsa re got, Cîranê min kî ye? Parêzer dizanîbû her çend Wî ayet gotibe jî ku ew ne li gorî pîvanên ayetê dijiya evîn. Belkî wî dizanîbû ku mirovê wî kî ye, çimkî ew Samirî bû, cîranên wan yê ji Hustanê. Ev çarçoveyek bû ku tê de Îsa çîroka Samiriyê qenc got. Dibêjin ku mirovek heye ku ji Rihayê de ketiye Oreşelîmê ku bi qasî 2500 mitr bilind e. Ev zilam rastiyê êrîşa diz hat, li wî xistin û her tiştê wî birin. Kahînek di ber wî re derbas bû û li pey kahîn lawî derbas bû, çimkî kahîn ji eşêra lawî bûn, evî lawî çawa ku kahîn kir. Îsa çîroka xwe vedibêje ku piştî wan zilamek Samerî hat ku cihû wan pê re nedipeyivîn û ew xizmet an cîranê wî yê rastîn bû. Samerî hat cem kesê lêdanê, birînên wî pêçan bi otêlê da du dînar, manaya du rojan kirê, da û ji xwedeyê otêlê re got, Tê li wî meqate be, dema ez vegerim ez ê mayî jî bidim, tiştek winda ye. Û îmtîhan bervajî bû û Îsa bi rêberê olî yê rast re bi çavên rewşa xwe re dipeyivî. Wî li wî nihêrî û jê pirsî, Di mizgîniya Lûqa 10, 36 û 37 bervajî jerbandinê, kijan ji van hersayên bû yê ji go ketibû nav dizan? Wî got, Yên ku rehmê li wî kirin. Û Îsa jê re got, Tu jî here wisa bike. Em nizanin dawiya çîrokê çi ye û tiştê ku em dizanin ev e ku xurtê dewlemend piştî ku Îsa ew jeriband çû ji ber ku ew pir dewlemend bû. Dibe ku heman tiştê bi vê meşê re jî qewîm be. Îsa ji bo xiliskarbûna bi astengên terpîlînê re rû bi rû ma, xemgînî derdê xurtê dewlemend bû û wî qebûl nekir ku ji me re derd bikefe û fehm bike ku mebesta Îsa çi ye. Dema ku wî jî xwest ku her tişt bifiroşe û bide belengazan. Û eger wî jî Îsa re got, Ji min re şirove bike ka çawa, mebesta te çi ye, têgihiştina heqîqetê û wetayê bû. Û vî parzerî li hember Sameriyan pirsgirîka pêşdaraziyê hebû. Ev yek me rê dide pirsek ku em li ser vê prensîpê bihîzrin û bersîvê bidin, Çima nerastî guneheke ku dijwar e? Me berê li ser vê mijarê axivî û beşek jî ev e ku alîkariyê di kesayet û tevna me de çêdibe. Heqe em di hewirdorê ku tê de alîkariyê de mezin kirin. Pêşdarazî gunehek veşartî ye ku em pê nizanin ku heye. Heta Petros şandiyê mezin serokê dêrê û berdikeve wê piştî damerzirandina wê heta piştî pênc salan bawer nedikir ku rizgariya miletan pêkan e. Em vê yekê di derbarê Pûtrûs de jî dîtina ku wî dît dema ku çerçevekî bi hewyanan nepak sê caran daket xwarê pê dizanin û gava ku wî xwarin nexwar Xwedê jê re got, Tiştê ku Xwedê paqij kiriye ew qirêj neke û wî bû hêz ku mirov li dêrê dixin bi wan re daket Qeyseriyê. Wê demê Petros got, Ma hûn dikarin fêm bikin ku Xwedê re Xêrxwazî tune. Berê wî jî çi bawer dikir, ew bi saya Jehowan Xwedê ye. Ev neyaritî ye. Îsa hat ku ji bo gunehên tevahiya dinyayê bimire. Di Mesîh de Jehû û ne Jehowan kolê û azad, mêr û jin tune. Em hemû di Mesîh de Îsa de yek in.